ام باش خوندەکاری من هێژا ئەمگەهان هینداری ڕووپەلە 186 مەژوا هینداریە دۆ هەلبژاردن وێ مایی جووەرە کارێ مالێ یا یەکەم بێ ئەگەر دوو تیرجەمە هەبن نێگاتیڤ 3 ئای کۆمی 2 ژێ نێگاتیڤ 4 کێ ئەف تیرە یۆ ئەنالیزێ وێ دانەما تیرا vê یەکسانی 4 ئای دەرخستنی لامدا ژێ کۆمی 2 کێ لامدا li vir hejmarek rast e em nirxê wê dixwazin li gorî ku her du tîr tîk bin li ser hev. Li vir xwendekarino çi rêbaz dikeve serê me de ji bo ku em nirxê lamda derxin. Tiştek heye divê dema hevdana xalî û sıfır be wê demê her du tîk in. Li vir jî tiştek dî dikeve balam de gelo ev hevdana xalî ez ya diriya kosayn dibim wala diriya analîza de ji ber ku goşenedana me riya kosayn alî nake ez herim riya analîzî ji çi rêbazê bidim qiyakim zê bê û û vê hev tîk in dema ku hevdana y xalî yeksanî sıfır be. û em zanin hevdana xalî de x1 hevdanî x2 komî y1 hevdanî y2 komî z1 hevdanî z2 yeksanî sıfır. Em werin bicihin. Nêgatîv 3 hevdanî 4 komî 2 hevdanî nêgatîv lambda komî nêgatîv 4 hevdanî 2 yeksanî sıfır. Em encamên kevana jî derxin hevdana wan bû nêgatîv 12 nêgatîv 2 lambda nêgatîv 8 yeksanî sıfır bû nêgatîv 20 çû wir bû 20 belavî nêgatîv 2 bû nêgatîv 10. Ango nêgatîv 10 nirxê lambda ew nirxê got di hilêv her du tîrê me hev tîk bin. Pirsa duyem sê xal dane me ya yekê ji mir divê em tekez bikin ku her sê xal nel ser heman rastekê ne. Her sê xal nel ser heman rastekê ne. Vir xwendekarino wana me derbas bûyî de ku hevdana tîrî eger ne sıfır be wê demê xalê me nel ser heman rastekê ne. Li vir çi jim tê xwestin em ê tekez bikin ku ez ê du tîran ji van ji xwe helbijêrim ez deynim a be hevdana tîrî bi a cera nê yeksanî sıfır be. Çima li vir ez deynim sıfıra tîr ji ber ku hevdana tîrî xwe tîrek e. Dema sıfır bi kar tênim divê sıfıra tîr be. Ez werim her du tîrê xwe derxim. A be ay û j û k û a ce ay û j û k. A be divê yek nêgatîv 3 a ce 2 4 8. Em ez werim bi rêbaza diyarkerê derxin ji ber ku goşe cem tune ez nikarim diriya sayn ve derxin. A be hevdana tîrî bi a cere yeksan ay j k a be yek nêgatîv 3 2 4 8. Em zanin hêmaya pozîtîv nêgatîv pozîtîv.
یەکسانی ئای ژێ و کێ وەک گۆمەناز کردبوو هەموارن ئای ڕاکن مێنێ نێگاتیڤ 3 هەفدانی 8 بۆ نێگاتیڤ 24 دەرخستنی 3 هەفدانی 4 12 بۆ نێگاتیڤ 3 و 6 لڤر پۆزیتیڤ و هاڤ نێگاتیڤە ئەمڕنیا vê û vê ڕاکن بۆ 1 هەفدانی 8 بە 8 دەرخستنی 2 هەفدانی 3 6 بۆ 2 و یا کێ پۆزیتیڤە 1 هەفدانی 4 4 دەرخستن 2 هەفدانی نێگاتیڤ 3 بۆ نێگاتیڤ 6 پێشەیەش دەرخستن بۆ کۆمکردن بۆ 10 نەیەکسانی سفرە ji ber vê yekê a û b û c ne ser heman rastekê ne vir me tekez kir got her se ne ser heman rastekê ne ya duwa divê em rûbera sêgoşeya a b c bibînin rûbera sêgoşeyê wek ku zabûn ji me dibêje rûbera sêgoşeya a b c dirêjahiya hevdana tîrî ye hevdana tîrî me derxistbû li vir derxistinî 2 jê komî 10 kê û dirêjahî em zanin dibin kokê de nêgatîv 6 dan komî nêgatîv 2 dan komî 10 dan ev sed ev 4 em warin li kêlekê 6 hevdanî 6 6 bi 6 bû 3 û 6 û 18 û 3 21 3 bi 6 18 9 10 û 6 9 2 1 1209 û 6 komkirina wan bû 1400 Vê gelo mûlo nivîsandina şaşeyan rast e em vegerin lê meyzênin ji ber me daniye sêgoşa ev na çi didê me rûbera 4 kenarin rast ne hev li vir jê kê me nîv nîvê dirêjahiya wî manha eskoka 1400 naskim em warin dîsel kêlekekê em bidahorînin di 2 dimêne 700 di 2 dimêne 305 di 2 dimêne 107 û 5 li ser 50 dimêne 3 û 5 li ser 50 7 7 1 ev di 2 ev jî di 2 ne ev û ev zêde ne ango bû nîvê 2 bû 4 ev jî 25 bû 100 hevdanî 14 yeksanî nîvê 10 koka 14 yeksanî 5 koka 14 ev rûbera sêgoşeya a b c ye diriya hevdana tîrî de vî awayî em gihan dawiya waneya xwe îro
تاوانەیە وەری من کیف و خۆشی دەست باس.